Seyraniyên hêja, pismam û dotmamên ezîz, mêhvanên bihagiran. Berî em dest bi birgên seyrana xwe bikeyn, zûriya fer û pêdivîye wan cangoriya ji bîr nekeyn yên giyanê xwe bexşî ta ku evro em bi azadî û aramî van cûre seyranan bigêrîn. Fermûn xulekekê bêdeng rawestîn wekû rêzgirtin bo giyanê pakê şehîdên Kurd û Kurdistanê gel sirûda niştîmaniya Îraqê. Bi navê Yezdanê mezin û dilovan. Hemî layek bi xêr bihên li ser seran û ser çavan. Di çarçovê girîngîdan bihêzkirin û xurtkirina peywendiyên civakî û baştirkirina giyanê êkgirtin û viyanê ev seyrane hatiye rêkxistin. Ev ca bi navê Lijna Serperiştîkirina Seyranê pir ji dil bi xêrhatina heweyên berêz dikeyn ku hewe eziyet kêşay û li dîvgaziya me amade bûy. Seyraniyên hêja û remariyên xweştivî. Merem ji amadekirina van cûre seyranan tenê ji bo êk armanc e. Ew jî êk rêzî û êk girtin û lêk nêzîkkirina ûremariya ye. Xurtkirina hesta viyanê ye di navbera wan de. Ku bi boçûna me ev e pêwîstiyeka fer û pêdivî ye. Lewra ji layenê hestkirin bi berpirsyariyê û Diristnebûna valahiyê di vî warî de em komeka gencên Ûremariya bi şêweyekî xwebexş û bi hesteka germ bi karê rêkxistina vê seyranê rabûyne ku bi bawera me amadekirina van cûre seyranan pêwîstiyeka fer û serdemiyane ye û armanc jê bihêzkirina peywendiyên civakî ye di navbera hemî tex û çînên cida cida ji Ûremariya. Delîveka baş e bo hevniya sîna nifşênî û wan kiç û kurên taze ê ku didbînin. Arasteyeka dirust e bo parastina êkrêzî û êkhelwîstî û êkgirtina Ûremarya. Palderekê bi hêz e bo peydakirina şarezayeka baş di keltûr û dabûnerîtên devera me de. Ya ji hemiya giringtir xirvekirina zûrbeya Ûremarya ye di êk bazinê keyf û xweşiyê de li nav sirûştê ciwanê Kurdistanê. Ev ca ji ber giringiya van hokarên me li serî diyar kirîn, em bi ferd zanîn ku salane van cûre seyranan rêk bêxîn û bi vê helkeftê daxwazê ji hewayên berêz dikin ku giringiyeka mezin pê bihête dan û Sal bû salê ev bîrokeye pitir bihête dewlemendkirin û pişikdariya heweya germ û gurtir bît û bi hesteka germtir beşdariyê bikin. Ji pêxemet baştirkirin û bihêzkirin û êkgirtina navmala Ûremarya. Seyraniyên hêja pismam û dûtmamêd ezîz. Zûriya Ferû pêdivîye li vêrê amajê bi rolê mamê mezin Mam Mihsin Axa Ûremarî bikin ku berdewam palpişt û piştevan e ku bi rastî jî me hêz jê werdigirt. Spasiyeka bê sinûr bo hemî rîspî û maqîl û kesayetiyên Ûremariya bo piştevaniya wa ya berdewam gel me da. Herwesa em wekû lijna serperiştîkirina seyranê, Zor bi fer û pêdivî dizanîn ku spasiya wan hemî kes û layenan bikeyn ku harîkar û hevkar û piştevan bûn gel me de. Ji wan her çar mamên berêz Sibhî Ezo Ûremarî, Umêd Emîn Ûremarî, Xalid Ûva Ûremarî, Nûredîn Hecî Abid Ûremarî ku xerciyên vê seyranê hemî bi stûxwe ve girtîne û zor spas bo van mamên ezîz Hîvî dikeyn nimûnên wekî van di nav me de zêde bin. Herwesa supasiya her sê bajêrvaniyên Qediş û Bamernê û Sersinkê dikeyn bo hevkarî û harîkariya wa di gel me de. Zor supas. Bo Umer Ebdulezîz Bamernî ku rê daye me em seyrana xwe li nav sirûştê devera wan bigêrîn ji dil supasiya wan dikeyn. Zor supas bo berêz Doskî Ertîsî berpirsê Lijna Nawça Bamernê bo harîkarî û hemahengiya wî ya berdewam digel me da. Zor supas bo her sê wênegirên çeleng pismamên ezîz Xandî Ûremarî û Bawer Ûremarî û Azad Heddad ku salane karê wênekirina seyranê bi stixwe vedigirin. Spasiyeka taybet bo hunermendên beşdar, hunermendê mezin Hozanvan Şe'ban Silêman, hunermend Arif Çûpan, hunermend Adil Ûremarî, hunermend Hêlîna Kurdî, hunermend Cemal Ûremarî. Zor spas bo hemî dezgehêt ragehandinê yêt evrûket gel me da beşdar. Spasiyeka taybet bo Kompanya Hîzil ku hemî gava digel me beşdar e û harîkar û hevkar e. Zor spas bo hemî peyçên xizmet kirî bo seyrana Ûremariya li sosyal medyayê. Spas bo Kompanya Roj Dîzayn bo harîkarî û hevkariya we digel me de. Spas bo pismamê ezîz Umer Ûremarî bo hevkariya wî ya berdewam. Zor spas bo rêveberiya hatinûçûna qeza Amêdiyê bo harîkarî û hevkariya wan. Dumahiyê daxwazê ji hewayên berêz dikeyn, jîngeh bihête parastin û her malek ber mayîkên xwe kom biket û gel xwe raket da ku sirûştê ciwanê Kurdistana me paqiş bihête ragirtin. Spas bo her kesekê bi her şêwazekê harîkar û hevkar û piştevan bûy. Gel daxwaza demên xweş, Kurdistan hera avedan bît, şad û serkeftî bin. Uramar bêmûn dewra çiyana Wekû pilengî ketiya çiyana Behsî te diken bi navê girana. Selavet bin Uramar Uramar bêmû çenda asêya Pişta li kevrî dengê da dûrê ya Ew navê giran tê tu ji berê ya Selavet bin Uramar. Uramar bêmû ser sûlavê Çek û Belqîsên wî rexê avê Rûy barê şîn tê tu wekû sîtavê Silavê te bin Uramar. Herwesa li vêrê bi fer û pêdivî dizanîn spasiyeka taybet bo Mam Fazil Yûsif Ûremarî ku ewî jî bi kujmekê pareyê harîkarî digel me kiriye zor spas mamê ezîz. Ûremariyên hêja da ku riyê xwe yê can nîşa hemî deverê bideyn, daxwazê ji hewayê dikin ku jîngeh bihête parastin, hîç şêweyekê dar nehêne birîn û jîngeh bi duristî bihête parastin, çunkî em ûremarî bi hindê dimeşhûr în, çi cara me zerer negehandiye çi tişta. Ber vê yekê û dariyê xwe yê can nîşa hemî deverê bideyn, hîvî dikeyn jîngeh bihête parastin. Cihê xurta bû ji bilî xweşmêran Esil butanî neketîne zinaran Silav te bin Ûremar. Ûremar ne bi tenê navê gundekê ye yan deverekê, belku paytextê serhildan û şoreş û mêrxasiya ye. Demê li rûbarê şîn berê xwe dideye Ûremar, divêt kulavê xwe li serê xwe bêxî û danekevît. Ma tu çenda bilindî Ûremara ser bistêra venayî. Spêdehiyan demê roj tîrojkên xwe yên zêrîn dihavête ser zêyê mezin, av wekî marekê aryayî Di nav dolan de dipeqît û layelaya mêjûyê diket. Bapîrê min hemîşe digot, Kurê min, Li van çiya ber jî diaxivin. Belê bi tenê pêwîstî bi dilekê paqij heye da ku guh li dengê wan bibî. Min di min di wê bêdengiya mezin de dengê sirûştî dibihîst ku çêroka serhatiyên tijî şanazî û birînên sarêjnebûyên ûremar bû min vedigêran. Seyraniyên hêja pismam û dûtmamên ezîz. Nûkedê daxwazê ji pismamê rêzdar Zeman Sedîq Ûremarî keyn bû pêşkêşkirina peyva Mam Mihsin Axa Ûremarî bila kerem ket. Wake up to the morning light Uramar. Bi navê Xwedayê mezin û dilovan. Bi navê Mam Mihsin Axa Oremarî, Berêz Mamê Hêja Necdat Şukurî Axa Oremarî, hemî Oremariyên gel da ji Bakurê Kurdistanê û Geverê hatîn ji cihê hatina xwe û heta vêrê we zehmet kêşay hîn li ser ser û ser çavêd me hatin. Hewa em mezin kirîn patina xwe. Hemî mam û pismam û dotmam û kes û kar, xizm û xal, xarza, mêvanên qedirgiran gelek bi xêr bihêm bo seyran û vîstevala Ûremarya. Kes û karên hêja ya xuya ye ku qedera me wek miletê Kurd ya hosa ye. Ku em berbelav bibîn ji ber wan kawdanên bi ser miletê me de hatîn, belê em û remarî pitirî hemî xelkî, pitirî hemî xelkê deverê belaveyî dinyayê bûyn. Ew jî ji ber wê rewşa siyasî û aborî û civakî ya dijwar, ewa piştî nemana Împeratoriyeta Osmaniya bi ser deverê û cîhanê de hatî. Çunkî Uremarî xudan helwîstên neteweyî û niştîmanî bûn her li ser wî demî û ta evro ji ber vê çendê rêjeyeka zora qurbanîdanê û şehîdbûnê û awarebûnê û derbederbûnê ber me Uremariya keftiye. Ji pêxemet Kurd û Kurdistanê. Ev xeribebûna me ya evro li vêre nîşana êkgirtin û êkrêziya me ye. Eger çend em pert û belave bîn, çinkî xuya ye em ûremarî hemî ji du babay ne, hemî pismam û dodmam û kesên nêzîkên êk in, kesê ji kesê zêdetir nîne. Kes û karê têja. Merem ji rêkxistina van cûre seyrana û vîstevala tenê nîşandan û zêdekirina viyan û mihebet û hevniyasîna zêdetir a hemî dotmam û pismama ye. Dîsan bû sala gelekê ye komeka pismamê dixweştivî xwebexşane radibin bi rêkxistin û gêrana seyran û vîstevala Ûremarya ji ber hindê ji hejî destxweşiyê ne û ji hejî destqutaneka me hemiya ne û destqutanek bi wan gencên xwebexşê vî karî radibin. Di mahiyê dê bêjîn bijî têk girtin, bijî têk rêzî û mirovayînî û her sax û serfiraz bin. Peyva Mamê Hêja Mam Mihsin Axa Ûremarî 29 5 2026ê dubare hemî layek bi xêr bên ser seran û ser çavan. Zor spas bo pismamê ezîz Zeman Sedîq Ûremarî bo pêşkêşkirina peyva Mam Mihsin Axa Ûremarî. Demê qedemên min gehiştîne ser axa pîroza Ûremar, min hest bi lerzînekê kir di navbera bêdengiya çiya û dengê hijêna ava kanî û rûbara. Hewa li vêrê bêhneka cuda hebû. Bêhna gul û kulîlka û kij û giyayê kîvî. Li jêr sîbera çilixte çiyayekê mezin min çavêt xwe girtin. Di wê xelwetê de min gul dengê pêngavên Sîtu Axay bû. Ew nehatibû mêjûyê bo min bêjîte ve. Belkî hatibû da bêjît Ev çiyaye bejna min in. Ev rûbare xwîna min in. Got ev memlekete tirsinûkan nahewînît. Şêr li vêre ji dayik bin şêr. Ew gotina dibêjît şêr şêr e çi jin e çi mêr e aha li vêre ya ji dayik bûy. Dumahiyê got eger te bivêt Baş min nas bikey pirsyarê ji dîrokê û çeperê axay bike. Seyraniyên hêja mam û pismamên ezîz. Nûke jî dê daxwazê ji hozan vanê berniyaz ser astê hemî Kurdistanê, xudanê peyvên zêrîn, hunermendê mezin Şe'ban Silêman keyn Bo gotina çend hozaneka bila kerem ket. Ûra mar bûye mûl ser baniyan Cirteyê bilind li hinda bi kêriyan Nêçîrvan çûna bazê dikîviyan. Silav li te bin ûra mar. Ûra mar bê mû bû kelan û dêran Cihê xurta bû ji bilî xweşmêran Esilî bû tanî na ketîna zinaran. Slav li te bin ûra mar. Coffee brewing feeling right Got that rhythm in my soul Taking life and taking control Walking down the city street Every step's got its own beat People rushing left and right But I'm Ûra marên hêja, mamê hêja û berêj, Respî û maqîlêt ûra marya, xwişk û birayêt hêja, hîn hemî bi xêr bên ser seran ser çavan. Xweşhal im ez jî li vêrê hazir bûm. Nav hindek kesan de ew ê serê wan bilind hindî çiyayê wan ê çertey. Ew kesên ka çawa kaniya sîlê avê dihavêjî di wesa wan xîna xwe bi kurdîniyê bi serbilindî riştî. Vêca em dê çîne helbesteka dildariyê û ya eşqê bo cihêla. Nebêje min, min tu divê Kiçê ew çi eşq e çi evîn e Tu behskey û jê dibêyî. Herê te zanî navê evînê çend hişk sar, bêyî tam, bêyî raman tu dibêy. Her careka te gotiye min min tu divêy, vê ca here û nebêje min min tu divêy. Nebêje min min tu divêy, Te li bîr bû tu çi nebûy. Te li bîr bû tu çi nebûy, tu guldaneka şikestî bûy, min tu ya lêkdayî û çêkirî. Te li bîr bû dirêjahiya çend şeva, te serê xwe dana ser sîngê min, têr bi her du çava dikire girî, vêca herre sewkê dondayî bide, carekê tu dilbera min bûy, rojekê min a heştekirî heymêmê. Heymêmê rast e kurd dibêjin, Me mêm fêrkire govendê vêca mêmê ji xwe negirt û destê me negirt. Me mêm fêrkire tîrhavêtinê hema tîra ew wil mêmê nîşan li cerg û dilê me girt. Vêca bes bêje min min tu divêy. Bes bêje min min tu divêy ew çi eşq e, evîn e, tu jê behs jê dikey û tu dibêy. Vêca mê me ez sîtafka te me ne tu şî bi desta min bigirî ne tu şî ji ber min birevî. Dûra te ye ji eşqa min vêca bê ser û şîn bikeve kolana. Dûra te ye vêca li min bigerhe ser û çavê pîr û cihêl û cana. Dûra te ye mêmê vêca ji eşqa min bila rondik ser çavê te bimne sirik sîlava bibine derya rakey volkan û tofana. Daş nîbzanî eşq çi ye, evîn çi ye, çawa ye wextê aşiq jîn gel xem û kul û kovana da kesê dî wek te neket mêmê û Kesekî wekî min bê heq nehavête cehnema eşq û viyana. Evêt nûker ser hikmî li Bexda gelek li ser nan û avêt me bûn. El havîne hewara Salaheddîn. Me digot heger rojekê gehiştin û çûne ser hikmî, nanê me yê xwarî ew dê baş têgehen ku Kurd çend tapa ser in. Lê çûn her wekî yê di berê bûn, çi nehate gorîn. Helbesteka Kurd. Nê Kurd nebûyne talan bi Hisênî êxistî, erşê Yezîdî qaîm kirî xîlafet ji destê we derêxistî. Hîn bo me birsî dikin, bo me dikujin, bo xîna me dirijin mizgeftka me jî disojin. Kurd nebûyne talan bi Hisênî êxistî, erşê Yezîdî qaîm kirî xîlafet ji destê we derêxistî. Û Kurd nebûyne roja Sefîn, mil daye milê Muawiyeyê xîna we li meydanê riştî. Û Kurd nebûyne bey'e daye Ebabekirê Sedîq ta ku li ser erşê xîlafetê rîniştî. Hîn bo me birsî dikin, bo me dikujin. Nê hêşta hîn ji dîrokê ne peşîn bûn dema em Kurd dijîn li ser vê axê bêre. Hêşta we navê dexlûdana gulê nebûbû, dema bapîrê me gacû dikir gêre girê dan li vêre, ev e Kurdistan e Kurdistan. We hindî spêdehiyekê hîn rabûn, agirê babe gurgurî singêt hêştirêt we sotin. We hindî spêdehiyekê hîn rabûn, hevşiyêt gamêşêt we têk da nefel û kevotin. Kurdistan e Kurdistan. Gelek berî we li vêrê bûn, hemî revîn û jûr de çûn. Kura wat paşiya wan re, serê wan heta ber pêt wan şor û em kurd mayne ser vê axê, serê me yê bilind û bilind du birca esmanê jûr. Spas bo. Zor spas. Bû hûzanvanê mezin Şaban Silêman bo beşdariya wî digel me de gelek spas. Oremar welatê rojê û jiyanê. Kelha bilinda Kurdîniyê ya li ser serê çiya û pêla. Ava te ya sar, dilê te yê germ, cografya te ya sext û aloz, Hêvênê dirûstkirina mêrxas û kurdperwera bû. Dîroka te ya geş bû me şanazî û rêbaz e. Çiyayên te yên serkêş û serkêş û bilind esmanî hembêz dikin. Tu cihê resenatiyê û warê jiyanê û remara rengîn. Seyraniyên hêja, mam û pismamên ezîz, nûke jî dê daxwazê ji hunermenda dengxweş Hêlîna Kurdî keyn bo gotina çend straneka bila kerem kin. Dil westê bigîdarin te Roj bûn sal mirin lepên te Mirin nêzike nêzike le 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 Ser meke canê derdîn ya Mirin nêzike nêzike le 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 Ser meke canên derdîn ya Neçe dinan neçe Neçe delan neçe Bê te jiyan neçe Kanî dinan kanî Kanî delan kanî Eşq we vîna te kanî. Lisewi Tenimam lübirate Neçe vinan neçe Neçe delam neçe Bitejiyan neçe Kani evinan kani Kani delam kani Eşwe vinate kani Kani evinan kani Kani delam kani Eşwe vinate kani Neçe evinan neçe Neçe delalan neçe Bitejiyan neçe Her sağ bin gelek spas kim dest xweş. Gelê oremariyên hêja bi xêr hatina we hemiyan yek bi yek gelek bi xêr hatin ser sera û ser çavara hatin cejna we ya qurbanên we hemiya pîroz dikim gelek bi xêr bin. Muride alamın sure, muride alamın sure, Başa gulyam more, şuştuna xelki çizore. Başa gulyam more, şuştuna xelki çizore. Muride alamın sure, muride alamın sure, Başa gulyam more, şuştuna xelki çizore. Başa gulyam more, şuştuna xelki çizore. Vay delilalayı, ah delilalayı Kemiril gebariye, daykiri dekşinaye Kemiril gebariye, daykiri dekşinaye Puri daykamın sure, puri delalamın sure Paşa gul yabmare, şuştina xelki çizare Paşa gul yabmare, şuştina xelki çizare Puri xwe bihene nakim, puri xwe bihene nakim, puri gulê şinakim, şuştina daykiş bir nakim. Puri delal şinakim, şuştina daykiş bir nakim. Puri daykamın sure, puri delalımın sure. Kuştina xelkê çi zor e, Paşiya gulya bibore. Şuştina xelkê çi zor e. Yaman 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 yar yaman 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 Geçin keleki yaman Yar yaman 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 Geçin keleki yaman. Reze u reze reze olamam Reze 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 kusmam Reze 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 olamam Reze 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 kusmam Rezil mamotiye olamam Rezil mamotiye kusmam Reze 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 olamam Reze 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 kusmam. Cirani, cirani, ciranamı Hevali o giri mermayamı Cirani, cirani, ciranamı Hevali o giri mermayamı. Hele can. Werxan, werxan, werxanî xana min Werxan, werxan, werxanî tu mala min Werxan, werxan, werxanî xana min Werxan, werxan, werxanî tu mala min Xweştî dengê dîlanî xana min Xweştî dengê dîlanî tu mala min Çar aliyê Kurdistanî xana min Çar aliyê Kurdistanî tu mala min. Hele hele can can. Mêlaniyên hêja zor spas bo cihê Eymen yê cilûbergên Kurdî ku rabûye bi çêkirina hindek stîkerên Oremarê ku li pişta mobaylên seyraniya dayne zor spas bo pismamê ezîz Eymen Oremarî. Min nediviya bibime hozanvan lê ciwaniya çavê te neçar kirim. Pênûs bi zorî di destê min ra kir. Ê xistime ezaba ku min û rêzkirina peyva bo wesfa wan her du çava. Nûke her peyveka ez binivîsim bîte zirreyek ji ciwaniya wan çav û biriya. Ez hêjta yê li ser wê bawerê ku tu ji sirûştekî çiyayî û keş û hewayekê fînikya ji dayik bûyî. Aha li vêre bo min rûn û diyar dibît ku tu kica ûremayî peyva periya ava şîn û zêhê mezin. Seyraniyên hêja ahengevanên xweşdivî. Nûke jî dê daxwazê ji hunermendê millî Mamê Hêja Mam Adil Uremarî keyn ku gotineka çend stranên filiklorî ku ji Geverê eziyet kêşaye û digel me amade bûy zor bi xêr bêt ser seran û ser çavan. Uramar bêmûn dewra çiyana Wekû pilengî ketiya çiyana Behsî te diken bi navê girana Silav te bin Uramar Uramar bêmû Çenda asêya pişta li kevrî dengê da dûrê ya Ew navê giran tê tu ji berê ya Silav te bin Uramar Uramar bêmû ser sûlavê Çek û Belqîsên wî rexê avê Rûy barê şîn tê tu wekû sîtavê Silav te bin Ûramar. Uramar bêmo servaniyan Certeyê bilendel hindavî kêriyan Nêçîrxan çûne bazêt kîviyan Silav te bin Uramar Uramar bêm û bi kelan û dêran Cihê xurta bû ji bilî xweşmêran Esil butanî neketîne zinaran Silav te bin Uramar. Belê silav. Silav ji bo hemî Uremariya. Silav ji bo wê seyrangehê û hatî û nehatiya. Silav ji bo her çar parçêt Kurdistanê êkatî û biratiya. Silavê digehirim. Û ji bo destgirtin û hevgirtinê silavê digerim ji bo we hemiya. Wek hunermend Adil Oremar bi xêrhatina hemî miletî dike û em bêjîn hîn gelek xêrhatin li ser çava, li ser daxwaza cimaeta hazir û mamê Mihsin û mamê Necdet di hinde strana keme diyarî ez hêvîdarîm bi dilê we bîtin. Deheylim işkere Wey ku serê te bi dar û bar û binê te yê hizaze oy Derava malî wêrano Çengî li gotin gazindê qîzê navîkê gundê me hemiya ji te û heylimê De çawa sala ber vê salê vê ser û bere karê vê biharê Zavayê serê sê şev û sê roja lawikê dest bi henî melêkê teslîma vê axivê wey li min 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 hey li mişkê rewo. Ay li mişkêre ay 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 Deha De gelê şirîkan hogire hevala wînê rabû wemê biçi dîsanê rêya vişmêrê malî xirab çêkin. Em ê bi nênîka bi kolên û bi hişkê kitanan bînîn axê lêkên. De wextê serî wesmerê gundê me vegeriya ji deştê we mêrînêne bi mişkêrê malî wêran. Çengî li gotin û gazindê xwe hemiya lêkin heylimê. De wey li min, wey li min, wey li min, hey li min ji kê re Ay li mişkê re ay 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 Deho Da bidî sere vişkêrê malî xiraba bi dare Newila baba bine vişkêrê malî wêra kevne ware De belê sehar û şeveq û beyana vê sibê û min ê zêne bala xwe nabê canî mahîna kurê lawikê min felidî ji nav desta meşiya hate xare. û min ê kara xwe kir wezê biçime birim û pîçim fesad û şeytanî ku nemamê gundê me gelekî xeldê bêjî yar Deweke wezê neçime birim Sala vî sala ew jî ser dilê min dibine êş elim û kulî kederî yeqîn û meraq û qara wey li min De wey li min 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 Hey li mişkê rewo. Belê bibore stranên Kurdî gelek dirêj in. Bawer ke heta ku mirov hemiya xilas bike dawî bînîtin do nagehîte şirîkên mirov dê hema kurd vebirîn û çîn. Bêje were lê lê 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 Were dilo nemayê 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 dilo nemînim nemayê De bila wezê bije bejna genc xelîlê gur bismamê xwe nemî em ji xerîbiyê re. Hevsedê bi sêdeka badike dayikê dêranê min ê şeva şivêdî xewnekê di xewa xwe dîtiye. Daweyla dayikê dêranê min ê şeva şivêdî xewnekê di xewa xwe dîtiye. Dayikê bi sêdeka badike hevsedê keça min ê xewna te bi xêr be bi qula wila be. Yûsufê Misrê tebîrê da be tu yê xewna xwe ji bîre dayika xwe re bêje înşala tebîra xewna te dê cem bîra diya te peyda be nemayê. Dimê dayikê dêranê min ê dîtibî codikî kanîka li be divê derokê mala bavê min de havêtiye. Codikî spîndara li ser devê wa kanîka wê şînbiye Xwedê dizanî codikî reşmara xwe bi serê wan dara wê walandiye codikî sêvê sorê henarî ji qudrata Rebbê Rehmanî barî keremê bi serê wan dana ve wê çêbiye min ê zên û bala xwe dabûye ji dinya çawanê codikî kewan û kewderiya Cangekî şîn û neşeştî devê xwe girtibî bera xwe dabî welatê me re saxî ez melûl melîl wê xandiye nemayê. Were diloy nemayê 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 Ax nemayê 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 diloy nemînim nemayê De bila wezê pişte bejna genc xelîlê gur pismamê xwe nemînim li dinyayê. Ew ê gavê çawa dayikê bi sêdika madikê hewsedê kiça min ê xewna te bi xêr be bi qul wela be Yûsufê Misrê temîlê da be min ê ji te re gotibî bi Quranê tebîra xewna te dêl cembîrê diya te peyda be nemayê. Belê divê hewsedê kiça min ê cotê kanîkan cotê çavê te ne cotê spîndaran bijin balê te weke ji xelîlê kur pismamê te ne. Ceto di reşmara cotê keziyê te ne cotê sêvê sorê henarê cotê sermemikê te ne bi Quran cotê kewan û kewderiyan cotwana nexweşiyan keç xelîlê kur pismamê te ye. Were diloy nemayê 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 Ax nemayê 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 diloy nemînim nemayê De bila wezê pişte bejna genc xelîlê kur pismamê xwe nemînim li dinyayê. Belê spas em neşên xilas keyn hemiyan bila dûrgehê bîte hevalêt me. Serkeftin ji bo her çar parçêt Kurdistanê. Êkatî ji bo hemî Kurdan û biratî ji bo me hemiyan û bi xatira cimaetê. Zor spas bo hunermendê mezin Mamê Ezîz, Mam Adil Oremarî ku ji Geverê digel me bû, zor spas bo amadebûna wî. Seyraniyên hêja, pismam û dotmamên hêja.